Hûn dizanin doh şandeyeke Dem Partî çûbû Îmraliyê hevdîtin li gel Rêber Abdullah Ocalan pêk anîbûn. Ji xwe piştre daxuyanî jî dan û gotin ku bêtirî du saetan hevdîtina wan li wê derê pêk hatiye. Rêber Abdullah Ocalan behsa pêvajoyê jî kiribû û behsa tenduristiya Sirri Surreya Onder kiribû ku niha jî di nexweşxaneyê de ye. Hevserokê Giştî yê Dem Partî Tuncer Bakirhan behsa ewê serdanê kir, got ku vê gavê Rêber Ocalan bi hêviyeke mezin, bi moralekî bilind li pêvajoyê dinere û di wê çarçoveyê de jî xebatên xwe didomîne. Bakirhan got ku divê dewlet ango desthilat ew jî însiyatîvê bigire û gavan di vî warî de bavêje. Di heman wextê de xwest ku divê bi lez êdî tecrîda li Îmraliyê bi dawî bibe. Bakirhan got ku Îmraliyê ragihandiye Birêz Ocalan bi tampoyeke bilind û bi moralekî bilind xebatên xwe didomîne û ji pêvajoyê bi hêvî ye. Li gor Bakirhan Birêz Ocalan diyar kiriye ku bendewariya hevpar a herî sereke ye ku geşedanên di hefteyên pêş de pêvajoyê bileztir bikin. Difikire ku ev pêvajo dê di rojên pêş de leza xwe bi dest bixe. Her wekî ji bo pêvajoyê Bakirhan dibêje divê hikûmet êdî însiyatîvê bigire û siberoja hevpar a 85 milyonî çerxê bizîvirîne. Banga Ocalan bangawaziyeke ku em sed salên din bi hev re ava bikin bêyî ku rabirdûyê înkar bikin lê bêyî ku li pêşerojê rûnên. Her wekî Bakirhan dibêje li ser tecrîda Birêz Ocalan jî tecrîdeke Wekî qutkirina nefesê ye ku rê li ber aştiyê digire, ber bi dilê aştiyê ve diçe, bi vî rengî pênase kir. Di dawiyê de jî Bakirhan got, şert û mercên ku Birêz Ocalan karibe bixebite, têkiliyên deyne, biaxive û tevkariyê li aştiyê bike, divê tavilê were avakirin.